Tevî binpêkirinên komên çekdar di dermafê Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê de dîsa ew yek nabe rêgir li pêş vegera malbatên Kurd bo ser zêdên xwe û vegerandina mal û milkên xwe. Li gorî ku ji arkê re hatiye piştrastkirin ku duh sê malbatên Kurd gihiştin zêdên xwe. Du malbat ji wan ji beriya heşt salan ve penaber bûn û malbatek li kampên Şehbayê ji beriya çend salan ve koçberkirî bû. Jêder tekez dikin ku dema malbat vedigerin rastî astengî û azaran tên û pereyên zêde didin heta ku bikaribin vegerin û astengî hem ji aliyê PYD'ê hem jî ji aliyê komên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê ve têne afirandin. Şêniyên Efrînê tekez dikin ku ji her gundekî Efrînê malbatên Kurd vegeriyane. Piraniya wan ji Heleb, Lubnan, kampên Şehbayê, Tirkiye û Herêma Kurdistanê vedigerin. Lê tevî wê yekê jî hejmarek mezin ji malbatên ku vegeriyane ta niha mal û milkên xwe venegerandine. Ji ber ku komên çekdar û erebên ku hatine bicîhkirin red dikin ku malên kurdan ji wan re vegerînin. Ev pêla vegerê di demekê de tê ku binpêkirin di dermafê kurdan de berdewam dikin. Li gorî belgekirina ARK'ê ji serê salê ve ta dawiya heyva Tebaxê 416 welatiyên kurd di nav de jin û welatiyên bi temen jî hene hatine girtin û revandin û piraniya wan li hember dane pereyan hatine serbestberdan. Ji bilî wê tawana di dermafê siruşta Efrînê de berdewam dike ku êdî li pêş çavê gundiyan daran dibirin û hil dikin da ku ji xwe re bikin êzing û bifiroşin. Parçe vîdeoyên ku li bajarokê Meydankê hatine kişandin ne bi tenê ne, lê belê li Basûtê jî ew sînaryo dubare bû. Li navçeya Raco jî çekdaran rêya hesinî ya trênê ku temenê wê zêdetirî 100 salî ye, birîn. Ew jî bi mebesta bazirganiyê bi kerestên wê û têkdana şûnwar û cihên kevnarî yên herêmê bikin. Rewşa derbeder û koçberkiriyên Efrînê ne gelekî ji yên li Efrînê mane baştir e. Di dema dawiyê de Du welatiyên Kurd bi navê Ferhad Şêxo ji gundê Husê û Diyar Xelîl ji Basûtê di bin îşkenceyê di zîndanên PYD'ê li Helebê jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Ji bilî wê bi berdewamî zarokên Kurd li kampên Şehbayê û her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî yên Helebê bi mebesta leşkeriya neçar ji aliyê çekdarên PYD'ê ve têne revandin. Siyasetmedar û çalakvan tekez dikin ku divê diyardeyên çekdarî li Efrînê bi dawî werin û çek ji nava bajar û navçe û gundan werin jinavbirin û tawanbar û encamder werin dadgehkirin û dibînin ku çareseriya rawestandina guhertina demografî û çareseriya tekane vegera malbatên Kurd e.